Silav ji bo hemî hevalan bi xêr hatin di gel bernamê vegerîn ji bo xeleka nehê. Ez vê xelekê de teqrîben dê bihratorê xelekê hinda xwina ve çitene de têbîniya ser bernameyê ya yekê jî min diyo bijim ku ji dil ji dil biborin û ji dil ji dil daxwaza lêborînê dikim ku em gelek gelek kêm xeleka dirist kein destpêkê min çekê lez têda kirin û viyo çekê bername berbelav bîtin ê nav social networkê ta çi dibêjin social internet her çi bîtin elmuhîm vê biçekê bername biçekê berbalava bîtin diştila hemî kesê ve bihête dîtin û ji dil daxwaza lêborînê dikim ez dê mihawla kim yanî her heyvê yanî carekê xelekekê dirist kin yanî her kêmtir ji me heyvekê kêm dê mihawla kim ku gelek gelek mihawla kin ku bişên xelekekê dirist kin û dî de jî dabêjim ez hîvî ji we dikim yanî demê mişkîlên we yanî tiştekî bi serê we hat yan jî mişkîlek we hebîtin yan jî daxwaza harîkariyê bikin yan jî her çi tiştê bîtin her çi tiştê hez kin çareser yan tiştekî wisa daxwaza harîkariyê bikin ez hîvî dikim hîn bû bernameyê xwe firêkin. Merema min çi bû bernameyê xwe firêkin yanî hîn bû peycê bernameyê xwe firêkin yan jî bû jimara bernameyê xwe firêkin ew jimarê jî din carekê de me verî ve bû her kesekê bibînîtin çi WhatsAppê çi Viberê bît her yeka telefona dijîn çên bû firêkin ne ku bû Instagramê min firêkin YouTube production çingî gelek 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 rîsaleyet hatin ji lê bernameyê ve yê daxwaza harîkarî dikin bû Instagramê min hatiye YouTube production gel yê diyewên girêdayî YouTube production ve wekî şûlê fotografî vîdeografî ez wir de şûlê hûnê dikim yê filmat şo sal yanî li gel rîsaleyet we yê dî hemî yê têkel bûn nafira yanî ez diristayî ne cevabî dem ne diristayî cevabî jî dem û we jî nexweş bitin texîr cevabî jî dem bû min jî dibite nexweşî bû min jî dibite mişkîle ku ez tê de dixebisim û aloz bûm ji ber hindê eger Hîn bû bernameyê firekin eger ez cab jî nedem muzîka caba jî nedem gelek dî edmînin diyên heyn wekî hevala dê şên caba we dem muzîka û eger her daxwazekê we hebîtin harîkariyeke we bêtin dê bi zîtirîn dem gehîn ne we. Êh da xelekê dest bikin wekî her car eve jî yek ji wan rîsalewên bû kanala YouTube Production hatîne min gotiye we bû nefirekin bû bernameyê vegerên xwe firekin eger hîn daxwazê harîkar daxwaza harîkariyê bikin. Bêjîtin silav bira tê pê xweş bim hîn harîkariya birayê min bikin gelekê bêdîn bûy. Û ya xweşmal hemiyê kirî û kerebê wî ji hemî tişt û hemî mirova vedibin. Em her gel daxivîn belê nahête ser çireka û her kufriya diketin û bêjît jiyan bê edalet e. Xwedê xweşî bo hindeka dûyîn û hindeka ne. Xwe gel êk ji me naavêt û hema her yê sir e. Hêvî dikin hîn harîkariya wî bikin da bo me bizivirî teve çinkî bername me gelekî bi rêk û pêk e. Ê temam me jiya gotiyê her rêka hebît em şên peywendiyê bi gel kin ji marê bo me fireke yan jî çi tişt bî çi rêka hebîtin em jî dê xwe cerbîn belkî em jî şên harîkariyekê bikin yan jî guhrinekê li dev peyda kin ne şert e. Dîv de bo me jimaro Viber ya fire kiriye û ya gotî ev e jimaro wî ye. Bes ne çi kiriye Viber ya ma çi kiriye ev e jimaro wî ye. Em jî ya şîn me li gel axiftiye elmuhîm me ev xwe babetekê dirist kiriye hebû bo vê mewzûyê ji ber hindê em min ev babetê dirist kiriye em ev babete jî bi xwe ser jiyanê em du sê du sê xelekekê tu bo sê hedan ke sê xelekê ser çêkirin ew jî babeta xwe jî ser îmtîhana jiyanê em xeleka duwê ew hemî ser vî mewzûyê bû vî babetî bû ji ber hindê em me xeleka duwê hemî ya bo fire kirî û gel hinde tiştê dî axifne ku tişta zêdeyî ji me yê bo fire kirin gel hindê em çavarê bûn heta bersiva me dê û sekinê çav bersiva me dê. Dibît te gelek kar û mihawele kiribin û tu serneketibî. Dibît te gelek armancên xwe ji dest dabin. Dibît te kêmatiya pareyê hebît, halê te neye xweş bît û nezanî dê çi key. Û pisyara ji hemiya muhîmtir ew bît tu ji Xwedê bikey û bêjî, Boçî em di vî halî dayîne û vê ezmûnê? Û hindek kesên dî di ezmûnên xweş de dijîn, baş e. Erê pa boçî Xwedê kesekê kore daye? Ew ê xweziya wî hemî ew bîtin bi tenê rojekê bi tenê dinya dîtba û çi dixwazî dî ji Xwedê nînin. Egerê hebûna kesekê şelelî çi ye? Egerê hebûna kesekê seqet. Egerê hebûna kesekê kêm endam, yê bi êş. Egerê van hemî kesa çi ye ew ên şev û roj xweziya dibin ku bes tiştekê bi tenê wekî te ban. Egerê van hemî tişta bi tenê wisa diyar diket ku cîhan ezmûn e. Armanca te ew e bibiye doxtor û sihke armanca vî kesê kur e. Bi tenê ew jî ew e du çav hebûn wekî te. Em yên diheyne ceribandin ji layê Xwedê ka kî dê yê serkeftî bît û kî dê xisaret bît. Û her êk ji me, her mirovekî ezmûneka cêwaz û çîrokeka cêwaz Xwedê ya bo danayî. Zengîn ji egerê feqîrî Xwedê yê dayî zengîn û feqîr jî ji egerê zengînî Xwedê yê dayî feqîr. Ew kesên bê sîc û sebeb dihêne kuştin, Xwedê ew yên dayîn. Ji egerê wan kesa ew ên malên xwe rûniştî û setkenê ka çawa dihêne kuştin. Li ser feqîrî û ew ê dibînît mala wî hemî li pêş çavît wî tête kuştin. û neşêt çi bo biket. Ser wan çi tişt pêdivî nînin, bi tenê ezmûna ew lê dijît ew e ku yê feqîr e. Belê li ser evan kesên gelek tişt pê çêdibin, divêt harîkariyê bikin. Ezmûna zengînî di malê wî de ye, di karê wî de ye û ku ew dê çawa şêt harîkariya van kesan ket an ku halê mirovî çend xweştir bît, bila mirov bizanît ezmûna mirovî zehmettir e. Gelek kesêt heyn mirov dibînî çi nexweşî nehatîne rêka wan de û her di keyfxweş in û çi tiştê daxwaz dikin dest xwe vedêxin. Ezmûna her kesekî li wextekî dest pê diket û tu piştrast be her tu kî bî û çi kes bî dê her keviyet ezmûna jiyanê de û ew kesên 24 saete te got halê wan yê xweş e û çi bi serê wî nahêtin û boçî xwedê wî naceribînî dê li wextekî nêzîk bînî dê kevîte çi ezmûn de. Lewma bila ev hesîdiye dev me nemînît û van hizira derbarey xelkî çi car nekeyn û bi tenê bila çavê me li ezmûna me bimînît û mihawila bikeyn tê de bi ser kevîn da Xwedê ezmûna me zehmettir lê neketin. Ji ber van egera hemiya eger em bihên ezmûn û çîrokên her kesekî bînîn û bidanîne ber êk û serê ezmûnê heta dumahîkê dîvçûnê bo bikeyn dê bînîn Xwedê çi ferq û cidahî navbera çi kesa de nekiriye û bi nexweşiyên her kesekî ji van hemî cûre mirovan ezmûna hemiya hiştî êk ya danayî. Bo nimûne yê kûre dê bêjît xwezî bes min du çav heban û min çi dî neba û yê diriz dê bêjît xwezî ez yê kûre bam bes dilê min yê xweş ba û ne yê kûre dizanît nexweşiya dilî çawa ye û ne yê dil nexweş dizanît nexweşiya çavên kûre çawa ye. Heta nekevîte di wê ezmûnê de. Belê ew tenê Xwedê ye ezmûnê me didanî. Ê, wekî we dîtî babetê hatibû birîn û min kiribû piçekî parçe parçe çende parçe muhîm min jê giribûn bo xelekê de xeleke gelek dirêj nebîtin. Ê, Dabêjim eger we berê xwe dana babetê hemiyê bikin hîn şin seken ew diyê nav story highlighted storyê min da link û tiştê wana hemiyê li wê re hema hîn çina nav de dê sekenê dê bînin. Da bizim re careka dî biçîn sekenê kavî kesî çi gotiye piştî me babet bi firê kirî piştî eve çend roje me bi firê kirî dinya bihare piştî sê çar roj na eva pênc roj in. Pênc roja piştî pênc roja ceva me adaya kiriye kenê çikirî ha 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 ha. Keniya min bi we dihêt, hîn çend cahil in. Bi şêweyî bersiva me adê, em jî nizanin ka em cahil in yan ne, me ya faydeya bi gotî tiştê canê me bi gotî. Elmuhîm me gelek mihawilê dî kirin û bi hemî rê ku em çûn me li gel axivtî bi xwe piştî ev tişte jî gotiye me me hinde mihawilê dî dikirin me li gel axivtî eve careka dî me hinde babetê diyet bo fire kirin me her babetekî me derist kir me xire bo fire kirin ma çi me me ew jî hindekê dî jî bo fire kirin ez dizan me gelek îsacê wî jî kir wî jî bi xwe gotî bira bes îsaca min bikin. Çi tiştê di zemanê Nuhî neyên bû min firet kir. Wela me gelê Îsa cêwî jî kir bes pa me ya pêdivî ser xwe ra kir bes û li dimayê jî hindî me mihawele kirin me gelek mihawele geriya me gelek çareseriya geriya bes me çi çareserî bû nedîtin ema me dimayê kir me hêla em çûn em çûn me li gel du kesî axivî ê daxwaza harîkarî kirî me got ewî jî daxwaza lêborînê dikin ku em neşiyan me hemî mihawele karînan û Çi bi dest me hat? Carek we dî jî dibêjim ve ji dil ji dil bibûre ku em neşiyan vî babetê çareser kin wekî ya diyar ku gelek gelek kesê teyên em neşên çi bikin yanî hemî em tiştên bêjin Mewrîsa li xwe em bînin her tiştî em zanîn em wî tiştî belav dikin ku kesek jî wî tiştî jê fêr bidin û kesek jî bi xwe wî tiştî bizanîtin. Piştî ew wî tiştî dizanîtin ji wê rê ve çi tiştê pê divî dî em nizanîn ka dê çawa şên çareser kin û çawa bîne harîkar. Û da bêjim dimayîkê jî dê ji dil ji dil ji dil ji dil ji dil sipasdar im eger kesekê bi vê hez ketin bi te harîkar digel bernamê me bernamê vegerîn ku bişîn harîkariya xelkî bikeyn û xelkî pêk bînin û mişkîlên wan hel keyn û Nexweşiyên wan kêm keyn û her kesekê mişkîlek ema her çi tiştê hebîtin bîne harîkar destê harîkariyê bo hemî kesa bilind keyn bê beramber û bê her tiştek her kesekê divê destê xwe bilind ket bila destê xwe nûke bilind ket û rîsalekê û bername me bifreketin û bi xatir we.